Belê bînerên delal ji bernameyeke nû ya pêşgotinê merheba ji wer. Dîsa em bi mêvanekî nû û mijarekî nû bi hev re nin. Em ê li gel we sohbetê bikin. Vê bernameyê mêvanê min Abdurrahman Aydoğdu. Kekê tu bi xêr hatiye. Bila xêrê mamoste Seçevan. Hêvî dikim tu baş bî. Sax bî lê spas dikim baş im. Hûn çawa ne? Sax be zor spas. Keko tu li ku dijî vê gavê normal jiyana te li ku derbas dibe? Mamoste ez bi xwe ji eslê xwe Pirsûsa Rihayê me. Belê. Lê belê ez xwendekar im li Çewlikê dixwînim. Çewlikê. Li Çewlikê niha beşa felsefeyê dixwînim di pola çar de me. Çar. Erê ji ber wî hawî ez niha li zanîngehê dijîm. Ez ji li Çewlikê dijîm. Çewlikê dijî. Belê. Belê. Yanî Çewlik û Pirsûs. Pirsûs û vê gavê jî Amedê. Erê vê gavê jî em mêvanê Amedê ne. Belê serçava hatiye. Keke Abdurrahman rastî jî yanî kesên wek te wisa yanî hêj temen cuda û yanî hinek ciwan wisa hêj di zanîngehê de û mesela dest bi xebata kiribe di vê astê de ji bo min gelek kêfxweşî ye. Yanî ez ser navê xwe kêfxweş dibim. Çiqas em bêjin mirov zû dest bi xebatên bi vî rengî bike a wisa pêşketinê bi xwe re bê yanî. Çimkî gelek kes ya derfet nedîtine ya ji bi awayekî ew bûye yanî zehmetî kişandine paşê Lê hay bûne, derfet dîtine. Lê baş e te ji serî de îşê xwe saxlem girtiye, ketî navê. Tu dikarî hinekî behsa mesele zarokatiya xwe ji me re bikî? Taybet têkiliya te û ziman, mesele li Pirsûsê jiyanek te çawa hebû? Belê. Mamoste ez ji Pirsûsê ji gundê Elîzeyan im. Zarokatiya min heta heft salî ez li gund bûm, em li gund dijîn. Belê. Ew dem ji ber ku em zarok bûn, ew dem pir nayê bîya min. Lê belê pişta em derbasî Pirsûsê bûn, li Pirsûsê li Pirsûsê cî bûn. Paşê jî zarokatiya min em bêjin xwendekarî çawa em hatin Pirsûsê, me dest bi xwendinê kir, xwendina dibistana seretayî, dibistana navîn û amadeyî. Me dibistana xwe yê seretayîn ya amade ya navîn û amadeyî min li Pirsûsê xwend. Ji xeynî wayî em ji vistanê payîzê di Pirsûsê dimînin. Dibêjin ya karkerên demsalî. Ji ber ku em kurd em hemû ji karker in. Em demsala havînê diçin bajarê din. Em xwe cotkar in. Ez niha xwendekar im ji havînê jî cotkar im. Em ji Pirsûsê diçin Heranê. Heranê. Erê Heran ji ber ku av heye em diçin Heranê. Pembû diçin, garis diçin. Em karê cotkarî dikin û em bêjin destpêka xebatên min in kurdî. Ji xwe em kurd in li Pirsû jî hemû kes bi kurdî diaxife. Di axaftina pirsgirêk tune lê belê em bêjin axaftin nivîsandin mijareke hinekî cuda ye. Gerek mirov rêziman gramer bizanibe. Nêzîkî heft heşt sal in zimanê kurdî bala min kişand û ji xwe em kurd in jî ez ji kurdî jî hez dikim. Min got dema ku em çûne cihekî yekî ne kurd an tirk dibe ereb dibe bibêje ez ne kurd im ez dixwazim hînî kurdî bibim an jî tiştek ji we bipirsim. Ku ew dem pirseke bipirsê ez bersiv nedim bi got fika min got ev tiştekî kêmasî ye. Çawa îro mirov bêje ez kurd im û kesek Pirseke kurdî ji te bipirse, tu nikarî bersivê xwe bidî. Bi vê fikrê min dest bi kurdî kir, dest bi xebatê kurdî kir. Min got bila em ji xwe em kurd in, yanî em gerek em kurdî bizanibin, gerek em zimanê xwe bizanibin. Min dest bi xebat kir. Pêşî em bêjin ji ber ku axaftina me rojane û axaftina nivîsandina nivîskandî ne yek e. Min got ez xwe hînî peyvan bikim. Ji ber ku em bêjin peyvê rojane em bikar tînin peyvê tirkî ketine an jî bi qetefan kurdî tirkî bî tirkmancî ye. Dibêjin wek dişinmîş dikim, hazlemîş dikim. Lê belê min got gerek ne wisa be yanî îro ew ne bi kurdî ye. Min dest bi xebat kir bû heft heşt sal. Lê belê. Tu çawa lê hayî bû? Yanî wê gava ku ez bêjim te êdî biryar da te got ez ê li ser ziman bixebitim. Mamoste wek em bêjin me televîzyon temaşe dikir roj têrî hebû ew dem. Em guhdar dikin lê belê em nivî fehm dikin nivî fehm nakine. Ew hinekî bala min kişand. Paşê min got em diçûn mîna ku em ji Pirsûrê dihatin Amedê. Heval hebûn bi me re diaxivîn me axivtina wan fehm nedikir. Ya min got ew dem him zimanê kurdî dewlemend e him bi guh herêma tê guhatin û me got min got ku kesekî din xerîb hebe ji me pirsekê bipirse bibêje ez dixwazim ji kurdî hîn bibim ku em jî bersivê nikan bidin. Min got ew jî kêmasiye bi wî hawayî min dest pê kir. Lê belê min dest pê kir tim bala min li ser folklor hebû. Ji ber ku em li gund dijîn xebatê em jî ciyana me piranî li gunda diçû. Ji xwe Pirsûs jî em bêjin nasê me merê me gelek nav hev dane û zarokatiya min jî bi taybetî bi dengê dengbêjan ez mezin bûm. Bi kilamê dengbêjan em teyba me hebû, bandê me hebû, me bi dengê bi taybetî jî bi dengê Baqî Xido. Baqî Xido. Erê ji xwe dengbêj Baqî Xido ji Kobanê ye. Em bêjin li deşta Pirsûsê dengbêjek bi nav û deng e. Rast. Min dengê wan dibihîstî û malbata min jî diya min, bavê min, pîrika min jî hebû. Me ji dengbêja hez kir. Dema em diaxivîn pîrika min, bavê min, diya min tim mînakê gotinê pêşiya didan. Bala min dikişand û kêfa min jî dihat ji ber ku em bêjin mînakê li cî. Dema diya min, bavê min, pîrika min an jî di cihana me rojanan derva kesek ji ma diaxivî di axaftina xwe de gotinê pêşiya debas bû, min li ba xwe yek bi yek dinivîsand. Ji ber ku min got ez jî bikabînim. Dema bavê min bikatînî an pîka min diya min bikatînî kêfa min pê xweş dibû. Min got ez jî bikabînim. Bi wî awayî min li bo xwe yek bi yek dinivîsand. Lê belê ti fikra min e pirtûk nivîsandinê an jî pirtûkê amade bikim qet tune bû. Ji ber ku bi got gelek kesî ji bo min jî wisa bû. Mînak mirov pirtûkek binivîsîne karekî zehmet e, dijwar e, mirov nikare binivîsîne. Lê belê ez niha difikirim gerek ti fikra mirov wisa tune be. Îro mirov çi bixwaze di dilê me de çi hebe û ji xwe bike armanc, ew armanca jî vê cîh bibe. Bi vî awayî min gotinê pêşiyan li ba xwe yek bi yek nivîsand piştî çend salan şûnda ew ne xebat ne lêkolîn e. Tenê em ê ji bo xwe, ji bo axaftina xwe û jiyana xwe rojane. Te jê hez dikir, bala te diçû serê, te got ez ji bo ku ez jî yanî wisa karim bi kar bînim, bila cem min jî hebin, te dest pê kir nivîsand. Erê. Paşê Li zanîngehê ez pola yekem de bûm, beşa felsefeyê de. Min li Lênûskê dinivîsand, Lênûska me hebû. Paşê Lênûska xwe vekir, min got ez neka ji ber bikim bi ka bînim. Min rûpelek derbas kir, du rûpel, sê rûpel, çar rûpel. Min dest min rûpel ne gelek e. Min ji mat min dî her rûpelek 20 gotin, 30 gotin heye. Min kêm zêde ji mat min dî hezar gotinê pêşan dest min amade ye. Hezar gotinê pêşan. Erê. Ya ez ew dem hinekî wisa sekinîm êvar bijî. Ez li ser fikirîm min got ew qas gotinê pêşiya dest min amade ye. Yanî gerek ez wayî lê xwedî dekim eger ez dibêjim ez ez kurd im, ez zimanê kurdî jî hez dikim gerek min lêkolîn nekî ew qas tişt heye. Gerek ez lêkolîna xwe bikim li ser zimanê xwe, li ser folklara xwe vê xebatê berfireh bikim. Ji ber ku bila tenê gotin ne ya min be, bila ya gel be, bila gel jî cihê sûdê bigire. Bi vê fikrê hevalê min ê malê Emrullah Yilmaz heye. Ew jî zanîngehê sê sal hevalê min ê malê. Ew jî ji kurdî pir hez dike, bala xwe diçe. Min jê re got, min got heval Emrullah tiştek wisa ye, ez dixwazim bikim pirtûk. Min dît Emrullah hinekî çalak e. Min got wey her bijî, got çiqas baş e, got ez kêfxweş bûm, got hema dest pê bike. Got çi alîkarî ji min ji min bikeve ez ê ji te bim alîkar, çi dest min re bê. Lê ew dewnî, psîkolojî. Yanî ew enerjî da min, ez kêfxweş bûm, ew dem min got tema ez dikarim. Min bi vê biryarê şinda min dest bi lêkolînê kir. Yanî heta niha xebata ne. Biryara pirtûkê êdî lêkolîn dest pê kir. Me dest bi lêkolînê kir, lêkolîn du sala ajot. Tam du sal. Piştî du salan di dest me 3500 gotinê pêşiyan civiyan. Çend heb? 3500. 3500. Erê, di pirtûka me 3500 gotinê pêşiyayê. Yanî pirtûk jî ev e. Erê. Ji weşanê nayê derket. Ê yanî ez vê bêjim niha mesela lêkolîn te kir, ew lêkolîn wek rêbaz, wek teknîk yanî te perwerdeyek wê te berê dîtibû an nedîtibû yanî te çawa berhev kir? Mamoste rêbaz û teknîka min tune bû. Ji xwe em bêjin ez kurd im, zimanê min kurdî ye, ez kurdî min berê dizanibû. Tenê min xwe di mala xwe de bi xwe bi xwe xayînî kurdî kir. Bi taybetî jî vê salên dayî gramer, rastnivîs. Ew pir bala min dikişîne, ez niha em bêjin min got eger ew qas heta niha ew qas şaşitî li ser zimanê kurdî hat meşandin, eger ez jî bêjim ez kurd im, di kurdiya me şaşitî hebe, pergala min û pergala wan tu cudahî tune, ez jî wek wan dibim. Gerek ku ew qas li ser zimanê kurdî nijadperestî hat kirin, şaşitî hat kirin, gerek ez nekim. Min bala xwe hinek da li ser rêziman jî, li ser gramer jî, rastnivîsî jî. Min baş kir, êdî min dît nivîsandina min jî baş e. Ji xwe dema biryarê êdî gramera min qasî nivîsandinê baş bûbû. Em bêjin ne tam lê qasî nivîsandinê, axaftinê û xwendinê baş bû. Min piştî biryarê min got min du salan lêkolîn kir. Lêkolîna min jî pêşî di mala me dest pê kir. Gerek mirov di mala xwe dest pê bike. Diya min, bavê min, pîrika min hebû. Em sê kesî ji me mesir. Ê di vî karî de em bêjin wek pispor, zane hebûn. Jiyana xwe ji xwe em ji temenê xwe jî êdî derbas bi hinekî mezin ji me mesin. Min ji wan pirsî. Lê belê mamoste dema mirov xebatê gotinê pêşiya dimesîne, mirov nikan bi hêsanî gotineke pêşiya di devê yekî bisîne. Gerek tu bo ji gotinê pêşiya bisinî di bingehekê amade bikî. Min bingeh amade kir. Bingehek çawa ew bingeh çi ye? Mamoste civîn. Bingeha yekemîn civîn e. Paşê axaftin, mînak û çîrok. Gerek tu li ser bûyeran mînaka bidî. Mînak ez dibêjim mamoste ji ma gotinê pêşiya lazim e. Tî bifirkî di serê te de bi hezaran gotinê pêşiya hene lê tê ji kişan dest pê bikî tu nizanî. Gerek ez ji te bingehekê amade bikim, çîroka bibêjim, ji xwe gotinê pêşiya piranî jî bi taybetî jî di nav dengê dengbêjan, kilamê dengbêjan de û di çîrokê me gelek gelek zêde ne. Min mînak pîrka min xasiya diya min e. Ji ber ku bûk û xasî ne. Ne tenê pîka min û diya min, ji wekî din jî em ji xasî û bikêtin. Ez min ji xasiyana axivîm, bi xezûrana axivîm, bi bûkayan, bi zavayan, yek bi yek bi zarokan, bi hemû kesî em bijin ji heftê heya heftê bi hemû me gelek kesî axivîme. Ji ber ku xebat du sal e. Mînak ez bi xasiya axivîm, min got xaltî merheba an jî pîrka min jî dibe. Min got ji ma gotinê pêşe lazim e. Digot gotinê pêşe çi ye? Çi çawa dixwazî? Min got mesela niha tu bijî xwasî bikê te çend bikê te hene. Te kurê xwe zewcan. Te dema te got ez kurê xwe bizewicînim. Hêviya te çi bû? Yanî te dixwast çi bike? Ya digot ez min dît temenê mêdî mezin bû. Min digot ez kurê xwe bi got dilê xwe, bi got xwastina xwe bizewicînim ji ya bikê bînim. Bila bik were him alîkariya min bike, him bayê min sivik bibe, him jî ez kurê xwe bizewicînim. Min got belê baş e lê paşê çawa bû? Got lê wele bi dilê min nebû. Ji ber ku em dizanin xasî tim ji halê xwe gazin didan. Tim gazina bi kar dikin. Min got kem ke bibêje. Got wela Evdirehman bûkek anî bi lez bi bez sevikê mayê dizev me ez. Bi rastî min dî xasî halê xwe gazin didan. Min got xatî tu dixwazî çi bibêjî yanî lez bi bez sevikê mayê dizev bi te di vê gotinê çi heye? Got, Min bi lezî bez kurê xwe zewcan, min got bila bikeke berê di malê keve ji ma bibe alîkar. Lê belê çi ser sibikê malê ez im. Yanî çi kar dibe ez direvim ew karê. Bi wî awayî me xasiya bersiva xwe ew bû. Lê dema em ji bûka dipirsin, bûk ji halê xwe gaz didan. Ew jî xasiya me ecîn e. Bûk jî dibêjin bûkê tine zar û ziman, xasiyê tine dinê îman. Bi rastî Tiştekî ecêb e yanî te hey cem kê hemû kes gotinê pêşe lê heye. Ji xeynî wayî zava. Mesela zava jî hene ew jî me bi wan jî pirsî. Mînak min got hevalê min jî zewicîne ê nû zewicîne hene. Min jê dipirsîn an jî ê hanê berê zewicî min got gotinê pêşe. Ji xwe xebat em jî berfireh bû. Rojê min 10 kes, 20 kes, 100 kesê diaxivîm. Dema ez zava diaxivîm Gotineke zavayê ji pir xweş bala min kişand hebû. Min ji zavayekî pirsî min got ji min re gotineke pêşiyan bibêje. Got tema ez bibêjim. Got kerem bike ji min re got mala bavê meydan e, mala xêzî zindan e. Min got çawa mala bavê meydan e, mala xêzî zindan e? Ya got mala bavê mala min e, ez rehet im. Lê dema ez diçim mala xêzir ji xêzir li hemberê min e, ez nikarim rehet tev bigerim. Ez dikim tengasî ji bo min dibe zindan. Ew wisa mamoste bingeh ew e. Yanî ez bêjim ji nav jiyanê û ew ez bêjim kesên ku mesele peywirê jiyanê girtine ji wan bi pirsan bi diyalogan te van gotinên pêşiya peyde kirine. Rastî gelek ew hene. Yanî di vê mijarê de tiştê ku ez bipirsim hene lê ji ber ku em ê navberekê bidin vê gavê piştî navber em ê dîsê cê mayî berdewam bikin dibe? Tamam, pir baş e. Bînerên delal, di vê navberê de em ê hewl bidin Îsmaîlê Bazîdî nas bikin. Piştî Îsmaîlê Bazîdî dîsa em ê sohbeta xwe li gel Abdurrahman Aydoğdu bikin. Îsmaîlê Bazîdî, wêjevan û helbestvaneke kurd e klasîk e. Di sala 1654 an de li Bazîdê hatiye dinyayê. Li cem Ahmedê Xanî perwerde dîtiye. Fîlosofekî mezin bû. Jiyana xwe bi perwerdekirina zarokên Kurd re buharandiye. Pirtûkek jî bi navê Gulzar bo perwerde kirina zarokên Kurdan nivîsandiye. Di sala 709an de li Agirê diçe ser dilovaniya xwe. Gulzar di tarîxa edebiyata kurdî de ferhenga menzûm a duyem, di sedsala hejdemîn de ji aliyê şagirtê Ehmedê Xanî Îsmaîlê Bazîdî ve hatiye nivîsîn. Di Îslam Ansiklopedisiyî de di bin madeya Kürtler de hatiye nivîsîn ku Îsmaîlê Bazîdî şagirtê Ehmedê Xanî ye. Ji bilî çend helbest û xezalan, wî ferhengokeke bi sê zimanê ya kurmancî, erebî, farisî nivîsandiye. Derbareyê Gulzarê de mixabin agahiyên tekûz û berfireh li ser destê me nînin. Li gorî agahiyên ku li ber dest in, taybetiyên Gulzarê bi vî awayî ne. Yek, Ferhengeke kurdî, erebî, farisî ya bi sê zimanî ye. Du, Di medreseyên kurdî de wek pirtûkeke dersê hatiye xwendin. Sê, Bi giranî devoka Hekarî û Bazîdî bi kar aniye. Hin mînak ji bêjeyên ferhengê ev in. Axaftin, axiftin, êwergeh, êwerîn, pizdan, guhan, bijwîn, bêdadî, bêwecî, pişk, cirenix, çekme, xanîmal, deberistin, dirav, mezaxtin, suba, solbend, qilopanîk, gîvar, lêb, lêbendin, lêbok. Her çiqas gelek lêkolînerên Kurd behsa Gulzarê dikin jî, derbareyê naveroka wê de em zêde tişt nizanin. Yanî derbarê menzûmbûn an nîvmenzûmbûna wê de jî agahiyeke piştrastkirî nîne. Belê bînerên delal, Îsmaîlê Bazîdî her wiha rastî jî ji bajarek qedîm yê dîrokî Kurdistanê ye û yanî ne tenê Îsmaîlê Bazîdî her wiha gelek kesên din jî li Bazîdê Bandoreke mezin li dîroka Kurdistanê kirî, taybet wêje û nivîs. Em ê dîsê jî berdewam bikin, pê şopa wan bin. Keko cê maye em ê berdewam bikin. Rastî sohbeta me yanî ya te ji min jê hez kir. Tiştê xweş hene. Yanî van mînakê ku li ber bi çav ez bêjim pir ji me ne dûr, gelek cara em di nav mesela jiyanê de em bi kar tînin û haya me jê tune. Rast e. Yanî ez vê pirsê bikim niha mesele gotinên pêşiyan wek pirtûk gava ku te dî te biryar daye û te lêkolîn kiriye xebat te meşand. Cudahiya wê ji pirtûkên din çi ne? Yanî ez mesele lêkolîn te wek rêbaz got yanî ji nav gel te vê berhevkariyê kiriye. Ji pirtûkên din jî te sûdê wergirt an na? Ya jî mesela cudahiya vê meseleyê ez bêjim ji weşanxaneyek din an nivîskarek din jî amadekariyek kiriye gotinên pêşiyan. Yanî mirov çawa ji wan sûdê wergire? Ji pirtûkên gotinên pêşiyan? E. Mamoste tiştekî wisa heye mînak em bêjin lêkolînayên gotinên pêşiyan. Mesela ez xam mînak bidim. Min bi taybetî li herêma xwe dest pê kir. Mînak em bêjin îro zarokatiya mirov li kişan herêmê, li kişan bajarî derbas be, mirov di bin bandora ew herêmê, ew bajarê mezin dibe. Mînak ez di bin bandora atmosfera Pirsûsê mezin bûm ji ber ku jiyana min her roj li Pirsûsê derbas bû. Dema ku mirov dest bi xebatê dike, em bêjin hinekî di bin bandora herêma xwe dimîne. Mînak çawa herêm dibe de em bêjin tu nikarî em bêjin di nivîsandinê tu nikarî bin bandora herêma xwe bimînî lê belê Em bijîn bi taybetî jî piranî ji gotinên min ên pêşiyan li herêma Pirsûsê em bijîn hemû navçeyên Rihayê dest pê kir. Ji xeynî min em bijîn kesek din ji Colemêrgê xebatekê bimeşînê an jî ji Botanê. Hinekî piranî gotinên xwe yê pêşiyan yên ji Colemêrgê ne. Lewra ew kesa bi salan li ew derê jiyaye. Lê ez dema min lêkolîn kir ez çûme rojekê du rojan li ew derê mame. Ê ji rojekê du rojan tî çiqas bisînî? Ez wisa jî difikirim ji ber ku ez niha xwendekar im ez difikirim ku rojekê xwendekariya min xelas bibe. Gerek ji bo gotinê pêşiya mirov hemû bajaran bi temenê xwe bide vê xebatê. Her salekê li bajarekê bijî bila em bêjin hemû tiştan dexin. Bi ku fikra min jî mamoste ez dibêjim gotinê pêşiya gencîne ye. Ango xezîne ye. Gencîna hemû ji xwe em bêjin gencîna hemû kesî heye. Lê belê bi got gelek kesî, bi got gelek netevan gencîne peya ne an xezîneyê di min erdê de zêr e. Lê belê bi got min gencîneyê me ne peya ye, ne xezîne ye, ne zêr e. Gencîneya me zimanê me ye, folklora me ye, çand û hunera me ye, dîroka me ye. Bê lê belê çand û hunera me yê me ne bin axê de ye. Gezîneya me, xezîneya me li ser zimanê me ye, li ser zimanê kurdî ye. Eger em îro bixwazin Bi hêsanî mîna ku ew xebat du sal e, bi got min du sal hindik e. Min 3500 gotinên pêşêş bi hev kir. Yanî îro bi derfetên kêm, bi xwendekarî û cotkarî em him xwendekar bûm him cotkar bûm. Min du sal e eger 3500 gotinên pêşêş derxist holê ku ez deh salan bixebitê min û bi taybetî jî min xwe bide vî karî. Min bi taybetî jî em ê jî xwe her roj neda vê xebatê. Ji ber ku em diçin zanîngehê, piştî zanîngehê dihatin min xebat dimeşand. Dawiya hefteyê em diçin bajarekî. Em bêjin hefteyê çend rojan me xwe dida ser. Lê eger mirov bi taybetî xwe, emrê xwe, temenê xwe bide vê xebatê, ez dibêjim vê bi serhezaran gotinê pêşiya dikim holê. Yanî tu fikirî pêş te wisa vê xebatê berdewam bikî? Lê belê mamoste tiştek wisa ye. Lêkolîn mijareke cuda ye, piştî pirtûk tê nivîsandin. Çav dibe dibe pirtûk mijareke cuda ye. Mînak îro ez vê pirtûkê dixwînim dema dilê min teng dibe ez dixwînim gotinek pêşa ye bi henek kêfa min xweş dibe. Ez dibêjim çi pirtûkeke baş e gerek mirov hîn baş bike yanî hîn dewlemend bike. Mînak gotineke pêşî heye dibêje xelk bi tirên em ne bi firên. Çiqas tiştekî baş e em bêjin him bi kenewarî ye him bi henekwarî ye him jî pir wate ye. Mînak xelk bi tirên em ne bi firên. Trên hesin e, tiştekî mezin e, fen jî hesin e lê tiştekî biçûk e. Di vê gotinê de him ken heye, him mîzah heye, him jî şîret heye. Anku hevalê te, cîranê te binê ewqas xebitê bîne tiştekî wisa ye, ka te çi kir? Tu hîn di cihê xwe de yî. Misal mînak şîroveyên wisa em bêjin pêşniyarê şîretê wisa jî di me tê kirin. Belê, ji gotinên pêşiyan demekê wisa tedî ji bo nivîsan dem deman em ez jî bi xwe jî yanî jê gelek sûdê werdigirim. Yek gotinên pêşiyan a duyemîn jî biwêj yanî mesela heman şêwazê ez dixwazim jê sûdê wergirim. Car caran wisa ez ferhengê heyî, pirtûkên heyî ez lêkolîn dikim. Carekê yek hişê min de gelek rûniştibû. Yanî ji wê demê de yê ez her wê ew digirim. Yanî wexta tê hişê min ber xwe jî dikenim. Ya Tirkiyê wê jî hebû yanî ji ber ku carna tevlihev dibe ev mesele jî tedî Tirkî moda mod wexta tê wergerandin ya ji zimanekî din ew problem jî heye. Îcar di wê gotina pêşiya de wisa dihat gotin digot mêra mêr dikuştin siltanê hûr dişiştin. Rast e. Yanî ew cem we tiştek wisa heye yan na min wê meraq kir. Mamoste Ya ji nêzî wê. Ew gotina jî di pirtûkê de heye. Lê belê ew gotina hevalek min ji Êlihê ji min re got. Belê. Eyn ew gotina te got. Di vê gotinê jî em bêjin mêya mê dikuş, em bêjin jin karê xwe dike, mê jî karê xwe dike. Em bêjin wek em bêjin her kesî karekî xwe cuda heye. Em dikarin wisa mînak bidin. Yani her her kes mesela ez bêjim telaşek wî heye. Yani ez bêjim Qiyamet çêbûye, gundiya şer şer dikin û ketine hev. Gerek şîv amade be. Lê hêla din ve jî siltanê jî yanî ketiye nav hûr tedî hûr jî zehmet e. Yanî çiqas ez dibêjim ew şer zehmet be, şiştina hûr jî aqsa zehmet e. Yanî li gor siltanê ew kar yanî wê gavê pêwîst e, hewce ye divê were kirin. Ê dinê jî divê şer bikin yanî. Mamoste gotineke pêşê pir xweş heye. Bi gelek kêfa min jî pê tê. Em ji heftê heya hefte heya heftê her kes dikare ji xwe bikabîne. Dibêje duh dîrok e, sibê çîrok e, îro xelat e, li xwe pîroz ke. Çiqas gotineke xweş e em bêjin ji hemû kesî re dibe mînak. Ji xwe em bêjin êdî duh derbas bûye. Em nikarin duh bînin. Lê sibê jî nehatî, sibê ji me çîrok e. Ew jî çîrok e. Lê belê em îro dijîn mînak em hatin Pêşengeha pirtûkan Amedê ya duyemîn. Em gerek îro ji bo me derfeteke gelekî mezin e. Hemû pirtûk bin destê me ye. Gerek em ê roja xwe baş binirxînin, em pirtûkên xwe bitînin. Em roja xwe wisa yanî em bêjin ji hemû kesî re dibin mînak. Belê rast e. Keko yanî em ê îjar ji wekî din ji bo gotinên pêşiyan wek pirtûk tiştekî tu behs bikî. Mamoste ez dixwazim tiştekî bibêjim. Ji ber ku zimanê kurdî zimanekî dewlemend e, em bêjin dewik hene. Li hem her herêmê dewike heye. Belê. Mînak ev pirtûk min nivîsî gotineke pêşiya li sê heleman, çar heleman, pênc heleman bi pênc awayî hatî gotine. Yek dixwîne em ji Botanê ye, ez ji Pirsûsê me. Yekî Botanê dixwîne bi guh dawika min dixwîne, dibêje ev gotin şaş e. Li ba me ne wisa ye. Lê belê tiştek wisa tune. Zimanê kurdî zimanekî dewlemend e. Ti mafê te jî tune tu nikarî li ser gotina mudaxile bikî ku çi ye ew e. Min wisa nivîsî ez dikarim bi kurtesî li ser wan çend mînaka bidim. Eynî gotin lê belê bi guh herêma hatî guhatine. Mamoste mesela mînak gotinek heye dibêje agir berda kayê xwe berda bayê. Ew gotin hemû kes dizane. Lê belê herêma min wisa tê bikanî. Li herêmeke din dibêje agir berda komê xwe berda zomê. Eynî gotin. Li herêmeke din dibê agir berda kozê xwe da fêzê. Niha îro mirov bibêje ez ji Botanê me an ji Amedê me, ji Semsûrê me, ji Colemêrg me, ji Çewligê me, Dêrsimê me, ew gotin li ba me tune wisa li ba me wisa ye, vî kesî wisa nivîsiye an jî wisa amade kirî, ew şaş e. Tiştekî wisa tune. Gerek mirov pirtûkê hemûya bixwîne. Eger bibêje ew gotin şaş e li ba me wisa ye, gerek li ba xwe nîşe bike, binivîsîne. Pirtûkê hemûya bixwîne, ew analîzê bike bibîne. Min daxistî em bêjin nêzikî Hema me hesaba gotinê bîşe wisa ye. Bi sê herêman, çar herêman, bi çar dawikan eynî gotin herêmekê qetafek lê zêde bî. Tenê gotin, eynî gotin, eynî tîp, yek tîpek zêde bî, yek qetafek zêde bî. Îro min em bêjin min Semsûrê bi ka peyv nivîsan, gotinê pêşe nivîsî. Semsûr wisa dibêjin, ez hatim Amedê, Amedê wisa got. Ez dibêjim min berê nivîsî ew ne hewce ye. Ku heger tu wisa bikî, em bêjin tu dibêjî dibî asteng. Ji bo vê gotina, ji bo vê xebatê dibe asteng. Gerek di te xebat ji xwe gotinê pêşiya ya ya gel e. Gel çawa bi ka anî û çawa jî di jiyana xwe bi ka tînî ti jî wisa binivîsinî. Belê rast e. Yanî rastî jî detayeke biçûk e lê gelek girîng e. Yan divê em hay ji vê yekê hebin. Dibe ku yanî kesên ku bi nivîsê re eleqedar bin vê yekê haydar be. Carna ez ew jî rast têm. Mesela mînakê di nava xeftinan de rast têm. Hinek hin kesên ku ji heremên cuda ne Dibêjin mesela ew peyva tu dibêjî şaş e. Yanî şaşî tune ye. Ew ew heremkî ye. Ew herema xwe diaxive, gorî herema xwe dibêje, tu li gorî herema xwe diaxivî dibêjî. Yanî tiştekî ez bêjim di wî warî de şaşitî tune ye. Tenê şaşitî di aliyê nivîsê de yanî dibe ku aliyê rêbaza nivîsê de yanî hinde problem hebin awa nivîskî lê peyv Bikaranîna gotinan mesela taybet vana jî bi wêj bin û gotinên pêşiya bin qet teqez yanî divê em nekevin şaşîtiyek wisa ye. Ji ber wê jî ji xwe her herem dewlemendiya xwe divê biparêze. Yanî ev yek jî ji xwe herî zêde di gotinên pêşiyan de û di biwêjan de xwe diyar dike. Û dîsa ez bêjim bi ne bi lêvkirinê lê di ewê de di cureyê peyvan de. Yanî kulîlkek heye ez bêjim Li herêma Pirsûsê bi awakî tê gotin ji navê wê cuda ye lê ez bêjim li Colemêrgê cuda ye. Yanî em em ê nikaribin bêjin ev ya ev ya şaş e ev ya rast e. Rast e. Belê. Mamoste em dixwazin mînakeke din bidin ji bo deşê mirov de bibîne temaşevanê me bibîne. Baş e tamam mînakek din jî em bigirin em ê vê îcar derbas bikin. Mînak ew jî eynî gotin bi eynî vî şeklî. Belê. Li herêmeke dibêje adê xwe bit kepekê xwe rit. Li herêmeke din dibêje adê xwe pêt kepekê xwe jî avêt feyêt. Herêmeke din jî dibêje agê xwe pêtiye, alê xwe pêtiye, kevir xwe jî rêtiye. Îro eynî mirov nikare bêje ew gotin şaş e an jî ya me rast e. Gerek em bêje mirov hemû herême bizanibe. Ji ber wê jî ez dibêm belkî yanî nizanim belkî dibe ku pêşgotinê de naverokê de hebe. Gotinên pêşiyan wexta mesela tê gotin nizam bi ya min ez wisa difikirim divê mirov herem jî diyar bike. Yanî gotinên pêşiyan ên ez bêjim Pirsûsê. Gotinên pêşiyan ê herema Bota. Mamoste wisa nabe. Nabe wisa. Na, mînak em bêjin aqilê sivik barê giran. Belê. Ev gotin di hemû herêma tê bikaranîn. Tamam. Tî ji bo kî bikabinî? Yanî ez bêjim li wê heremê tê bikaranîn bila wê heremê. Yan jî ez bêjim qenibe di pêşgotinê de mirov vê yekê diyar bike. Yanî ez bêjim ev xebat, ev lêkolîn. Mamoste me ew nivîsandî, me gotî mînak ew xebat li Semsûrê, Agirê, Amedê, Mûşê, Pirsê, em bêjin hemû navçeyê Rihayê hatî meşandîn. Ji xeynî we jî me bi towa înternetê jî me li Silêmanî, Duhokê, Hewlêrê jî me amade kiriye, behev kiriye. Me ew di pirtûkê nivîsiye. Belê, ew hebe, ew baş e, çimkî divê mirov wê diyar bike ku kesê bixwîn û hilgirin dest karibin ji hev veqetînin. Rast e. Belê keko niha rastî mijar gelek in lê ji ber ku dem tedî wisa zêde nîne em ê nikarin berfireh û bikin. Min dixwest ez tu hinekî behsa kovarê jî bikim, kovara Heterotopia. Navê wê gelek zehmet e. We çima ev nav hilbijartiye? Mamoste ew nav bi pêşniya hêja Kowan Baqî. Belê. Me dest bi vê xebatê kir. Hêja Kowan Baqî jî em bêjin edîtorê weşanê Nayê ye. Belê. Weşanê Nayê navenda xwe li Îzmîrê ye. Ew jî weşanxaneyeke Kurd e li ser Kurdî dixebitin. Em jî pirtûkên Kurdî çap dikin. Yên Tirkî hene em ê taybetî jî bi Kurdî. Tirkî belê. Ji xwe em bêjin Kurdî jî. Em tenê edîtor û xebatkarên Kovayê ne. Lê bi taybetî jî em bêjin yê vê xebatê ji me dimeşînin weşanê naye. Weşanê naye em bêjin xebatkarê xwe, em bêjin xwedî xwe him bi nivîsê xwe piştgirî dide me, him jî bi çapkirinê xwe, him bi belavkirinê xwe bi her awayî ji me dibin alîkar. Dema weşanxaneyê Kovan Baxê ji me pêşniyar wisa kir, got em dixwazin bila ciwanên me li ser Kurdî bixebitin, bila Kurdî pêş bixin, em ji wan bibin alîkar. Çi dest me were pêşniyar ji me ye ku me bi çend hevala dest bi vê xebatê kir. Kovan Baqî taza xwe ev e, em bêjin tiştê wisa hez dike. Got bila navê kovarê jî Heterotopya be jî, Heterotopya be. Pêşniyar ew bû me jî ecib me got dibe. Ji ber ku bila tiştekî cuda be. Bi çend hejmar heta niha derketine? Mamoste heta niha sê hejmar, hejmarê me hesê ew in. Hejmara me çaran jî amade ye. Amade ye. Yekê Hezîranê înşallah bi dest destê me keve. Pir baş e. Naverok wisa kurt tu dikarî behs bikî? Yanî mesela xema vê kovarê çi ye? Mamoste naverok ez dest pê bikim. Ji ber ku dema me tune tê kurt cewherî bêje. Mamoste Ez em niha çend ciwan in, xebatkarê vê kovarê bi taybetî jî ciwan in. Nivîskarê me jî, edîtorê me jî. Ez jê edîtorek im. Çend hevalên me din jî hene. Ehmed Belek, Bekir Remzî Şener, Pêşî Ferhad Sir. Wana hemû xebatkarê me ne. Kovara me ji sê beşan pêk tê. Beşek çîrok. Çîrokên te bi xwe nivîsandî. Ne folklorî ne jî geleyî. Beşek werger. Di beşa me wergerê de ji hemû zimanan werger dibin. Mînak tu tirkî zanî tî ji tirkî vegerî ji bo kurdî, îngilîzî zanî îngilîzî ji yewnanî erebî çi zimanî zanî tî ji me wergera bikî. Heta niha jî wergerê me ji sê zimana hatine, ji zimanê îngilîzî, tirkî û yewnanî. Beşa me beşa me di jî rexne ye. Di beşa me rexneyê jî analîz û rexneyê pirtûkan an jî di wêjeyê de kêmasiyek hebe li ser wan gotan gota têne weşandinê. Belê saet xweş keko. Serkeftinê dixwazim xebatê we de rastî jî her du xebat jî hêja ye. Di kovarê de jî ez vê ew dikim yanî berdewamî yanî tişta herî esas ez bêjim girîng digirim yanî divê ev kovar her berdewam be yanî ez bêjim çend hejmarê din raneweste û tiştekî neyê serê wê. Ji bo wê jî serkeftinê dixwazim. Sağ bîre spas. Em bi gotineke pêşo jî bernameyê biqedînin. Belê vê jê kirin. Mamoste gotinê pêşo ji xwe bi navê xwe gotinê pêşiyan e. Pêşiyan jî ji me gotinek gotiye. Di gotineke pêşiya dibêje pêşiyan ti paş pêşiyan ti gotin ji paşiyan nehiştiye. Yani wan her tiştî gotiye. Wan her tiştî gotiye. Yani tiştek em bêjin tune. Tiştek em bêjin tune. Em berê xwe bidin wan bes e. Em berê xwe bidin wan lêkolînê xwe bikin, xebatê xwe bikin bes e. Belê. Zor spas keko. Spas xweş mamoste. Samî. Belê bînerên delal bi vî rengê em gihîştin dawiya bernameyeke din ya pêşgotinê. Di vê beşê de em ê hewl bidin danasîna hinde pirtûkan bikin. Mêvanê me rastî jî yanî gelek behsa mijarên wisa girîng kir. Yani ez hêvî dikim ku em van xebatan tev karibin bişopînin û haya me jê hebe. Wekî ku her gavê em dibêjin xwe ji cîhana pirtûkan bêpar nehêlin, bimînin di xweşiyê de bi xatirê we. Ji qeraxên dilan, Nivîskar Mewlûd Aykoç, Kom, Çîrok, Ziman, Kurdî, Weşanxane, Ar. Aykoç di vê xebata xwe de çîrokên kurd wek ceribandin nivîsiye. Ew dibêje ku gelê me bi salan e bi komkujî, nefîkirin û zor û zextê re rû bi rû maye. Ji ber wê jî gelek êş, derd û keserên ku tu gelên cîhanê nedîtî kişandî. Min jî xwest ez bi qasê serê derziyê be jî piçek tiştên ku jiyane bînim zimên. Ez nizanim min çi qasî aniye ziman. Dê ev jî bi nirxandina xwendevanan derkeve holê. Kendal, Nivîskar Mehmet Akar, Kom, Roman, Ziman, Kurdî, Weşanxane, Do. Romana Mehmet Akar ya bi navê Kendal ji alî Weşanxaneya Do hat weşandin. Armanca nivîsandina roman Kendal ev e, di sala sedemîn de ji bo bîranîna komkujiya Ermeniyan. Di romanê de qala koçbariya malbatek Ermen tê kirin ku koçberê bin xetê dibin. Xanima malê anî û cîrana malbatê xanim du hevalên ku wek du xwîşkan in. Lê belê ji hev tên veqetandin. Roman ji aliyekî de qala koçberiya malbata Ermen û ji aliyê din jî qala hezkirin û hesreta du mirovan dike. Roman bi vê hevokê diqede, Çiqas însanên baş hene. Teoriyên folklorê, Nivîskar Bedran Hîkmet, Kom Lêkolîn, Ziman Kurdî, Weşanxane Lîs. Demek dirêj li seranserê cîhanê û di nav Kurdan de jî armanca xebatên folklorê berhevkirina berhemên folklêrî bû. Bêguman ev karekî gelek bi qîmet bû. Lê îro li gel karê berhevkariyê nîqaşekî girîng, fêmkirina berhemên folklorê û karîgeriya wan ya li ser jiyana civakî û takekesî ye. Ji bo gihîştina vê armancê gelekî girîng e ku lêkolînerên folklorê xwendineke taybet li ser teoriyên folklorê bikin û hay ji rê û rêbazên lêkolînên zanistî hebin. Bêguman, dema ku em li ser teoriyên folklorê hûr bibin, divê em ji bîr nekin ku li gel hevbeşiyeke berbelav di folklora her gel û herêmê de hin cudahiyên karakterîstîk jî hene. Lewma divê em bizanin ku tu çarçoveyeke giştî ya teorîk li çanda herêmekê taybet ji 100% nikare bê tetbîqkirin. Hinkê tespîtkirina van xalên ku di navbera teorî û çanda spesîfîk de jêknegeriyekî pêk tînin. Hem xizmeta pêşxistina teoriyê dike û hem jî rê vedike ku naskirineke kûr ber bi wê çanda spesîfîk pêk were.